Êzîdxanê. Ez nizanim te kî maye navê te, hebûna te bi malê dinyayê neda. Te kî heye weke berê serê xwe li oxira Şêşimsê teter bide. Ka ew kî ye, berjewendiyê xwe bihêlê û carekê tola te veda. Ka mezinê te, ka kurê filan û bîvan e, xwedanê. Çi di xilmetê em hatine li vê derê xilmetê bikin. Ê vê rojê ne bes li Êzdiya û li Şingalê qîrîn û hawar e, li erd û esmana qîrîn e, çiyayê bêdeng dengê zaroka û daka hawar e. Êzidiyatî bi fermanekê û di dua naşewitê û betal nabê. Bi hezaret sala bi tir 74 fermana li serê me rabû. Me Êzidiyatî nehêla, me ax û av û welatê xwe ji şekî re nehêlaye û nahêlin jî. Ev kon ji 25 meha 17 heta sê meha heşt wê î mistemir bê û em jî li vê derê mê xilmetê kin. Tilazêr tên, ji Girzerik tên, ji Şingal de tên daxil Şingal, xaricî Şingal hemû tên li vê derê xilmetê dikin û hemû sûretê şehîda anîne vê derê û êt girtiya êt sûretê tema li vê derê ne niha. Ev der bêhtir şer li vir hate kirin ji ber wê ke sûret li vê derê ne û bêhtir berxwedanî li vir de hate kirin. Êzîdxanê. Ez nizanim te kî maye navê te, hebûna te bi malê dinyayê neda. Te kî heye weke berê serê xwe li oxira Şêşimsê teter bide. Ka ew kî ye, berjewendiyê xwe bihêlê û carekê tola te veda. Ka mezinê te, ka kurê filan û bîvan e, xwedanê di eba û egala, beniyê dersok û şerwala Êzîdxanê. Ez bi xêr xêr hatina van hemû kakim û em bejna xwe li ber van şehîda de tewînin şehîdê di 74 fermanê û bi rastî jî bi roj gelekê bi zehmet e her teqek em we li van teswîra nêrin û we têne Şingalê gelekê yanî ma bi zehmet e weka yek kêrek li dilê me bide wisanîn ma bi zehmet e yanî heta niha jî bi wê 11 sal dewleta Iraqê tiştek ji me re nekiriye me navê ne tewîdekê tiştekî nane me bes min divê Me divê yanî hestîkê şehîdên me bînin û van meqberê cemaî rakin. Ev tiştekî bi zehmet e viyan ze saleke viyan niha hestîkê şehîdên me hemû rakiribûn û û ev hema bila vê ji me re bikin yanî me tiştekî dî navê. Wela weke her kes yanî her kesê yek di weke hineka sîh kit ji me yanî ji malê çûye ji eşîrê çûye her kes tê sûretê xwe daliqînê em dibînin xêr û xidmet li vê vê derê têye kirin xêra miriye bi xêra wan şehîda ruhê wan şehîda xêr li vê derê têye danîn û her kes xidmetekê dike em em destxweşiyê li xort û keçê xwe dikin xidmetê ji xêra van şehîda yanî xêr û xidmetê ji van şehîda re dikin. Heta nê fermana ji bîr kirin ew wa yanî wa feraxeke mezin li dilê Êzîdiya da. Û tiştê ji me hat em jî texsîr nakin ji niha paş yanî weke 2014 em xwe xir nakin wisa careke dî bêye serê me. Tiştê ji me bêye xwestin yanî ji me ji me bê em jî kêkin weke jinê Êzîdî. Tola te veda. Ka mezinê te, ka kurê filan û bîvan e, xwedanê di eba û egala, beniyê dersok û şerwala Êzîdxanê. Te digo wicax nabne ax, di nav, nabne av, va gelo kanîn ew deng û nav? Ka wicaxê di petikî, maqûlê di berikî, hemû jî ji darê di benikî wê dibûyne nanê şilikî Êzîdxanê. Sûka Seriya Şingal hadir bûyne. Sebeba hatine me ji ber sey heşt ew roja reşa ser Êzîdiya de hatî. Em hatine vê derê ev teqrîben sê roj e nêzîngî sê heşt bûye vê derê çadir vegirtîne û sûretê malbatê xwe şehîda anîne. Yanî rojeke naxweş bû ser Şingalê de hat. Heta em jî sax bin yanî vê rojê ji bîra nakin. Gelek berxwedanî vê derê hatiye meşandin, sûretê şehîda vê derê hatîne daliqandin. Heta roja sey heşt konê vê derê vegirtî bê û Êzidiyê me herê ên ser. Belê çend ciya hemûkê jî hadir bûyne. Êzidiyê me Elmanya hatîne, Başûr hatîne, teqrîben derê nêzî hemûka hatîne vê derê. Ji ber vê roja reş ê vê dilê berdewam bikin heta roja sey heşt. Wê bîtir çalakiya derbixin yanî çi çend şehîd dayê piştî me hew çend zehmetî têtî yanî em wisa yekserî nakine tine û em ê bîtir çalakiya xwe derbixin. Carekê tola te veda Ka mezinê te Ka kurêt filan û bîvana Xwedanêt eba û egala Beniyê dersok û şerwala Êzîdxanê Te digo wicax nabne ax Di nav nabne av. Ka gelo kanîn ew deng û nav? Ka wicaxê dipetikî, maqûlê diberikî, hemû jî ji darê dibenikî wê dibûyne nanê şilikî Êzîdxanê. Li destpêkê ez bi xêr hatina qenatê we dikim. Navê min Ferîde Fêsel e. Ji 25 mehê de ev çadirê li vê derê hatîne vegirtin. Xêra van serdaya hewmê ye û êd şehîd jî bûyîn. Ji cihên dûr, ji xaricî Şingal, ji Kurdistan, heta nekî de ji Til Izêr û Sîbayê wan xêra xwe tîne vê derê û xêra heçî xêra li vê derê hate çêkirin avan şehîda hewmê ya û xortiş mesela her malekê hinika jê 10 hinika jê 20 malek nîne heke yekiş êd wî ê li vê fermanê neçûyî. Û li vê li vî cihî mesela ji 25 mehê wê berdewam bin heta nekî de sêy meha heşt û heçê mesela bête vê derê jî xilmetê bike em weke qîçêt Êzîdxanê em ê di vê xilmetê ne û pa teb'en heta nekî de em ê di saxine ev ferman nayê ji bîr kirin û ev ferman fermaneka gelek ev zehmet bû bi ser miletê me de hatî bi hezara xort û keç, dayik û xwişkên me, bav û birayên me li vê fermanê de çûyne. Bi ser miletê me Êzidiya hewmê de haye hekem çi tiştî bikin nayê teşbîrkirin. Tola te veda Ka mezinê te Ka kurêt filan û bîvana Xwedanêt eba û egala Beniyê dersok û şerwala Êzîdxanê Te digo wicax nabne ax Di nav nabne av Ka gelo kanîn ew deng û nav? Ka wicaxê dipetikî?